Di mijareke din de jî û ji bo pêşxistina sektora çandiniyê li herêmê, Saziya Pirbûna Tov a li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê navendeke aş ya lêzerê li bajarê Hesekê vekir. Navenda Pirbûna Tov ji bo ku bikaribe tov ji qirêjbûna an jî ji qirêjbûnê veqetîne, alavên pêşketî yên weke lêzer û kamîreyê bi kar tîne û rojane jî 60,000 ton tov hildibirîne. Navend berhemên genim, nîsk, nok û kemûnê di pênc qonaxan li pey hevdû re aş û paqij dike. Ev navend yek ji navendên herî girîng yên paqijkirin û aşkirina tovan e. Navend roleke mezin di dabînkirina tovan de dileyze. Navend teknîkên gelekî pêşketî bi kar tîne, mîna teknîka lêzer û kamîra. Aşkirin jî di pênc qonaxan re derbas dibe. Di wan qonaxan de tov tê paqijkirin û gemar tê veqetandin. Armanca sereke ji vê navendê dabînkirina tovekî paqij û herî baş ji bo neyîniyê li hilbirîna navendê neke.